Roja Cîhanî ya Geştyariyê ye, bangeşeya hilbijartinan e û Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî jî çi girîngiyek bi aliyê geştyarî daye, vêca ez van her sê mijara pêk ve girê bidim. Baştirîn kes jî ez bar dikim ji bo van her sê mijara em pêk ve girê bidîn ku hem kar jî di vî warî de kiribe hem jî plan û projeyên wan jî digel partiyê hebin ji bo dahatî de ka çi aliyekî ve zêdetir ji bo projeyên geştyarî xizmeta welatiyan bête kirin. Em digel berêz Rênas Izzet Dûskî hem berbijêrê Parta Demokrata Kurdistanê ku bazineya Duhokê hem jî xudan cih û projeyên geştyarî ku li bajarê Duhokê dê digel me de be em dê behs bikin. Berêz Rênas gelek spas ku hîn digel me de ne. Li destpêkê ez axifneke mazina bêjim bêjin here mileta bigire edeta. Vêca ez we weke xwediyên projeyên geştyarî û weberhêner behs bikim. Hîn çine welatan Da ezmûnên wan a bînne Kurdistanê bû nimûne. Berê we serdana welatên dewrûber û dîr dikir, we dît ka ji ber çi xelk serdana wan welatan dikin ji bo geştyariyê. Heta çi rade we mihawele kiriye, we hewl daye ew çavkaniyê di geştyariyê êdî li Duhokê jî bidanin. Şîna ku xelkê me bişte ji derve, xelkê me di nav xwe de geştyariya xwe bike. Belê, destpêkê spêda te û hemî bînerên Kanalê Kurdistan 24 baş. Spas bo vê derfetê ku em vêrê amade bûyn. Ez hem wek berbijêrê jimare 24 ser lîsta Partî Demokratî Kurdistan li baz jimare 109 li bazinê Dihokê, hem wek ku xudan bingehekê geştyarê Dihokê diyarê Dihokê. Belê, bêguman ev çûn û seredan me bo derve welatî bûyne, eb eger ku em jî bişên di welatê xwe de proje û cihên geştyariyên baş amade bikin ku bibîte cihê serinca xelkê biyanî û qesta parêzgeha me bikin. Her wisa ji layê kabîna neheya Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve bi rastî jî kabîneya geşepêdana hemî sekteran e. Belê ku ev roja cîhanî ya geştyariyê bi taybet di sekterê geştyarê de Kabîna nehê bi serokatiya Rêzdar Mesrûr Barzanî pêngavên gelek baş di vî sekterî de havêtîne bûyne cihê serinca xelkê biyanî ku qesta nava Herêma Kurdistanê û her wisa parêzgeha Duhokê bike. Ca ez behsa geştyariya di nava Duhokê de bikim. Yanî we çi kiriye ku xelk weke tê te di nav Duhokê de bêzar nebe, projeyên geştyarî hebin, çi ne ew xizmetê bi rêka projeyên xwe yên geştyarî ez te weke nimûne behs bikim. Dûfra ez dê ême ser berbijêriyê. We çi kiriye ku xelk hez bikit serdana Duhokê bikit? Belê. Em ku Xuda bigir geştyarî li Duhokê me gelek projeyên can û balkêş li Duhokê dirust kirîne wekû otel, motel, xwaringeh, kafeyên baş. Tamam. Yani xelk tê te Duhokê Belê. Li pêş çavên wan gelek tişt hene. Bo nimûne keskatî, jîngeheke paqij, xwarineke paqij û tam, bo nimûne dengê stran û muzîka hebit. Heta çi radet plan û projeyên wan we de hebîye. Ev tiştê ku xelk hejê dikit hîn nava projeyên xwe de cêbicê bikin, pêşkêşî wan bikin. Belê, bi şêwekê giştî li dev hemî xwedan bingehên geştyarî li parêzgeha Duhokê planên baş hebûyne û bi cih înayne bo hindê ku serinca geştyarê biyanî bo parêzgeha Duhokê bikêşîtin. Her ji layê xwedan xwaringeha ve, ji layê xwedan otêla, kafêya, konsêrta hemî şikla bala geştyarê biyanî bo nava Duhokê kêşaye. Her wisa di plan de eger Xwedê hez ket li dahatî jî Bername û planên baş hene, di sekterê geştyarî de pitir xizmeta devera me bi şêweyekî giştî biketin. Temam. Hîn gel hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî jî çawa alîkar bîne her projeyekê hîn weke we berhêner û xwediyên projeyên geştyarî ku we şarezayeke baş vî biwarî de heye. Hikûmet alîkar be gel we de rêgirî nebin û hîn bine alîkar ji bo destê karê navxwe jî yanî dergeh bête vekirin Xelkê me jî bibite xudan kar, defwe kar bikit nava projeyên we de. Belê, bêguman Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybet kabîna nehê gelek harîkar bûye li gel xudan bingehên geştyarî li seranserê Kurdistanê bes bi taybet em dê behsî parêzgeha Duhokê kin. Bi li destpêka ev sala 12 Projeyên geştyarî ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve hatine ragihandin û berê binyatê bo hatine danan wekû Kornîşê Sikrê Duhokê û Kornîşê Şiladizê û mecalê otêla. Bi şêweyekî giştî gelek proje hatine ragihandin û gelek projeyên dî. Di bernameyê de ne bêne ragihandin ev hemî pêk ve dê xizmeta kertê geştyarî ke. Her wisa min divêt amaje bide me yasa jimare neh li sala 2022 ji layê xola pêncî ya Perlemanê Kurdistanê ve hat bo derêxistin. Yasa gelek ji mada pêk têt bes ev madê min divêt îşaretê pê bide. Madê şeş feqere pênc behs li hindê diket ku lazim e Rêja kirêkarên navxweyî li nava bingehên geştyarî ji 75 sedê kêmtir nebît. Ev bi xwe jî delîva xweşkirine bo derfetên karî bo texa genc û lawên welatê me. Ez bi xwe wekû xwedan bingehekî geştyariyê diyar li parêzgeha Duhokê min bi xwe rêja sedê sed destê karê navxweyî li nava projeyê xwe bi kar înaye. Yanî mebesta te ew kes û gencê di nava projeyên wê yên geştyarî de kar dikin Hemî xelkê Duhok û Behdînan in? Belê, belê. Bara pitir weko yasa jî diyar kiriye ku lazim e ji 75 sedê kêmtir nebin rêja destê karê navxweyî. Bes nisbet min bi xwe weko cihê min ê geştyarî min sedê sed ew destê navxweyî bi kar înaye. Yanî hîç karmendekê biyanî li nava projeyê min ê geştyarî de şol naget. Temam. Berêz Rênas berpirsyaretiye mezin jî te girtiye stoyê xwe ve hîn berbijêr û kandîdin jî ser lîsta Partî Bazineya Duhokê hîn wek gencek û hîn wek xudanên projeyên geştyarî planê te dê çi bin? Hem destê genca zêdetir bigirin hem projeyên baştir yên geştyarî jî xizmeta geştyarî û pişandana riyekê ciwaniyê Duhokê hîn bikin. Çi plan tirêkê de hene gel partî hîn cêbicê bikin demê bê de eger hîn serkeftin? Belê. Planên gelek baş hene. Heta bername partiyê vê hilbijartinê jî amaje bi kertê geştyarî kiriye ku planên baş hene bo pêşvebirina kertê geştyarî li Herêma Kurdistanê. Ez wek berbijêrek, wekû xwedan bingehekê geştyarî, planê taybetê xwe jî me hene ku em bizanîn baştir xizmeta kertê geşt û guzarî li parêzgeha xwe, li herêma xwe bikin, her wisa delîvên karî bo genc û layên welatê xwe zêdetir bikin di nava van sekterê geştyarî de bi şêwekî giştî. Yani gela cara yani xelk rexna li wan berbijêra digire tevî ku xwe berbijêr dikin taybetî jî yani li her aliyekî be dibêjin diyar e çavê wan zêdetir postiye wergirtina pareyê zêdetir e. Ez nizanim li dev partî û li dev we weke kandîd çawa çünkü hîn xudan proje ne Li hîn vê rêkê jî bi taybetî jî digirine ber. Mebest çi ye? Belê, bi nisbet me bi xwe hedefa me û hedefa partî xizmeta xelkê Kurdistanê ye. Hem bernameyê partî, hem bernameyê min, merema me ji kandîdkirinê, xizmetkirina xelkê Kurdistanê bi şêwekê giştî û ez wekû berbijêr li parêzgeha Duhokê xizmeta zêdetir ya genc û law û Hemû texoçînên bajêrê xwe bikem înşallah. Yanî qet çavê we li şayesteyên darayiyên weke parlamentar eger hîn serkeftin nîne yan jî mûçeyê parlamentarî eger hat û hîn serkeftin hîn dê wî pareyê çi da mezêxin yan jî dê bo çi bikar înin? Yani pirsyareke taybet e lê nizanim ku eger te bersiv hebe. Belê. Nisbet min bi xwe nexêr ne wela çavê min li wêrê nîne elhemdullah û şikir. Çavê me pitir yê li xizmetê hem wekû kandîd hem wekû parta me parta me berdewam berê wê li xizmeta hewelatî bûye berê wê li bergirîkirin ji wan maf û destkeftên me yê me bi dest ve înayn û parastina wan bo me erkê serekiyê me hemiyan e. Nisbet min ew şayisteyên darayî bêguman berî nûke jî hemî gava min Bo karê xêrê karîna û înşallah dê berdewam bim ser hindê hindî Xwedê ji min bînit her bernameyên xêrê û başiya bajêrê xwe di planê di me de û dê li ser berdewam bîn înşallah. Cihê destxweşiyê ye. Roja bêhnvedanê ye û keş û hewa gelekî xweş e. Me behsa geştyariyê kir li destpêkê. Bes eger vê pirsiyarê ji te bikim bêjim me te bo nimûne tu hez bikî bêhna xwe vedî. Carê dîr siyasetê. Tu dê kî veçî? Bi rastî serdemê kabîna nehêya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hind cihên nû yên geştyarî vebûyne. Bi rastî jî eger mirov vê hez biket, bêhnvedanê cihekî biket, vê gele hizra xwe tê de biket çunku gelek cihên xweş hene û bername dahatî jî de înşallah projeyê gele baştir hene. Yanî min divêt amaje bi nuqteyeka diya girîng bide. Berî çend roja berê binyatê Sexbêrkirina pir û cadeyên geliyê balin de hate danan. Ku zêdetirî 82 gunda dê jê mifadar bin. Ev e bi xwe jî dê bite sebebek ku kertê geştyarî li wê deverê berev baştir biçit înşallah. Mixabinî ve li hindek deveran wekû devera Kanî Masê ev şerê navbera pkk û Tirkiyeyê ku ne me tê û ne me jê bûye sebeb ku sekterê geştyarî li wê deverê bête rastandin. Bi mixabinî ve çunku bi rastî jî hindek dever û gund û cihên balkêş li wê deverê hene Bi rastî ez barim li hemî dinyayê nînin. Eger ew şerê yê yê nemetê û nemejê ku min gotî neba li wêrê, ez barim ew dever jî danoke pitir xizmeta kertê geştyarî ket, xizmeta xelkê menteqê bi şêwekî giştî ket, hem wekû dahat hem wekû geşt. Belê mixabinî ve Ew şerê li wêrê ew bername hemî têk da. Em pomêdîn înşallah ew pirsgirêkê jî bête çareserkirin. Ew şera jî biraweste. Xizmeteke baş gehete. Dergeheke baştir taybetî jî hem ji bo geştiyarê hem jî jiyaneke baş li bo ya gunda jî vebe. Ez dimayî pirsyar bikim peywendiya we gel welatiya berê û nûkeya çawa ye we heta çi radeha ji gazindeyên xelkê heye yanê hîm cidî li ser rawestin ew daxwazî û gileyiyên xelkê heyîn hîn bername û planên xwe da bidanin ji bo Xula şeşê ya perlemanî dihatî. Belê, bi nisbet min bi xwe, ez wekû parêzer Rênas Îzzet Ebandûskî berbijêrê jimare 24 li ser lîsta Partî Demokratî Kurdistan jimare 190 li Dihokê, berî nûke jî peywendiya me li gel xelkî peywendiyeka mibaşir bûye, çi perde di navbeyna me de nebûyne, em daîmen nav xelkî de bûyne, me haj gila gazinda heye, Ew gila û gazindê di xelkê me heyîn hemî li dev me diyar in û înşallah dê kar keyn li ser bi cih înana wan daxwazên xelkê me heyîn. Rast e tişt hem gelekê hatiye kirin, bi qusîrî jî tên bes em umêdîn înşallah dê tiştê gelek baştir êne kirin. Hikûmeta me hemî hewl dayne serbarî wa hemî qeyran û tehediyên bo kabîna nehê ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê hatîn. Elhemdullah heta radeyekê baş Xemsarî nekiriye û em bi umêdîn înşallah kabînê dahatî jî dê proje û şolên baş ê nekirin bo xelkê deverê hemî bi şêweyekî giştî. Herêk xudanê xwe jimara xwe ya taybet e ji bo wî berbijêrtiyê jimara te jî xweş e berê Sirêna. Yanî 24 û Kurdistan 24 û jimara tabloyên trombêla Dihokê jî her 24 e. Rêkefteke can bîye ez bar kim nizanim. Şans bîye tu wisa bi şansî. Sal jî 2024 e. Sala 2024 e hevkarên me jî te jî wego. Ev çawa bîye ev şansa? Hemî gava tu wisa bi şansî maşallah ema vê carê wisa rêkeft. Ev Elhamdulillah baş e xirab nîne şansê me. İnşallah bu vê carê jî me ev şansa hebit bi ser kevîn û bîne endam perleman. Belê ev jimare wekû tertîba herûf ebcedî ji layê Komîsyona Iraqê ve hat bûne danan. Elhamdulillah ev jimare ber min ket ku cenabê te jî amaje pê da belkî jimareka can e. Hem wekû kenalê we, hem wekû dihok, hem wekû sal. Gelek gelek spas bû pêviya serkeftinê ji bo we hemiya berpirsyaretiye mezin pêşiya we pêviya yekî hîn yanî hindî vê berpirsyaretiye bin hîn bişin pirêka projeyên cuda cuda pirêka biryarên taybet û yasayên taybet li Perlemanê Kurdistanê ku hîn pesend bikin xizmeta welatiyan û bi taybetî jî gencan bikin.